بالیۆزê berê Amerîka li Sûriyê dibêje ku Beşar el-Esed serokê rejima Sûriyê derfeteke zêrîn ji dest da, dema ku danpêdan bi Kurdan nekir û razî nebû hêzên xwe li ser sînorê Tirkiye belav bike. Robert Ford balyozê berê Amerîka li Sûriya û Cezayirê gotarek di rojnameya Şerqil Ewsat de belav kiriye. Tê de dibêje ku peywendiyeka baş navbera Amerîka û Kurdan de heye û hîna Amerîka hewl dide baweriya wê bi Tirkiye bimîne, da ku Tirkiye danpêdanê bi otonomiyekê ji bo Kurdan li Sûriyê bike, lê Tirkiye bi hemû awayekî otonomiyê qebûl nake. Derbarê mana 400 serbazên Amerîkî li Sûriyê piştî vekşanê, Ford dibêje erkê wan serbazan wê parastina Kurdên Sûriyê projeya otonomiyê ya taybet bi Kurdan be. Her wiha Ford got jî ku hêzeke ji 400 serbazî nikare parastina projeyên Amerîka li navçeyê bike. Di heman demê de rûbrûyî Rûsya, Tirkiye û Îranê û rejima Esed bibe. Bi taybetî eger her aliyekî hevpeymanî li dijî wî 400 serbazî drûst kir. Balyozê berê Amerîka li Sûriyê got ku îdareya Trump dibêje Parîs û London wê alîkariya cîbicîkirina projeyên Amerîka li Sûriyê bikin û wê hêzên xwe bişînin, lê di rastî de hîna Parîs û London tu bersiv divê derbarê de nedana. Ford dibêje bi sedema biryara nû ya Amerîka, rejima Esed derfeta kontrolkirina tevaya sînorên Rojhilat û Bakur ji dest da. Pêwîst e rejima Esed çendîn sal çavriya derfeteke bi vî rengî bike. Ford di gotara xwe de amaje bi xaleke girîng da û got eger heye welatên Ewropayê razî bibin û hêzên xwe li gel yê Amerîka bişînin Sûriyê. Lê di rastî de ne Amerîka û ne welatên Ewropî nizanin çareseriya yekcarî ji bo pêşeroja navçeyê çi ye. Di berdewamiya gotina xwe de Ford got ku ne Beşar el-Esed ji Sûriyê wê derkeve û ne jî Îran wê hêzên xwe vekşîne. Rûsya tu fişarê rejima Esed û Îranê nake û eger heye grûpên tundrew bihêztir bibin û rejima Esed jî di piştevanîkirina wan de berdewam be. Di encamê de hêzên navdewletî wê rastî gef û êrişên berdewam werin. Di dawiyê de Robert Ford got ku siyaseta Amerîka di Sûriyê de di qûnexeke lawaz de derbas dibe. Ji ber berdewam, biryarên Amerîka derbarê vekşana hêzên xwe ji Sûriyê têne guhartin.